Tişta me dayî wê pêk bêne wele na. Di vî şerê dawî yê ku li bajarê Qamişlo qewimî, piraniya nexweşxaneyên bajêr hatin girtin û pêwîstiya gelek birîndaran bi çareseriyên destpêkî yên bizîşkî hebûn. Lewma Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya xuleyeke tenduristî ji hejmarek ji welatiyên bajarê Qamişlo re vekir. Em hatine vê dewrê xisûsî di vî wed'ê heric de em dixwazin bielmin û her malek hebe, şexsek tê de hebe, nû zanîbe îsafatê ewelî çi ne, meselen derzî çi ye, dexit çi ye, ev tişt gelekî muhim in xisûsî di va ewda'a de em dixwazin xêrî me jî werin û bielmin ne bes ji bo ke nefs ji xwe re ji bo mujtemeyê xwe û piştre yanî ne xisar e. Yanî ino ev îro elimîn xem nake û çend roj wê dexit wa bê Bes piştre gelekî fêde ye ji wa re û ji mujtemeyê wa re. Heta di nava malê de ew di cem cîranekî, li cem misteşfekî, îsafekî ewelî hemû tiştî re gelekî baş e. Bi navê Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya em spasiya va hevalê xwe dikin. Bi rastî em vê dewra rabûn, dewra vê temrîdê ev heval me elimandin îsafatê ewelî. Me elimandin ser sîromata, ser îsafata, me elimandine demadata, xiyata, me elimandine ser curuha, hiruqa, me tev elimandin. Xule li Ofîsa Rojhilatî Qamişlo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hat vekirin ku bi serpiriştiya Doktor Mehmûd Hisên birêve çû û tê de kesên beşdar fêrî çareseriyên destpêkî yên bizîşkî bûn. Pêşîka hemû teqdîr û îhtîram ji doktorê me re ê ku me elimand. Yanî bi rastî terîqeke gelekî baş me eliman. Belkî dewrê dî wilo nedane wanê kê hemû emelî me çêkir ji me re. Nexweşek bê çawa em herareta wî nakê bigirin, însanekî dext pêre bê em dexta wî bigirin. Ew em derziya, derziyê werîdî, sîrom, ev hemû tişt yanî çi dibêjê ino ev tiştê hanakê di malê de timamî jî ji me re lazim e. Ev dewra ji me re vekirin û ev derfet dayîn me yanî gelekî muhim bî ji me re di vî wed'ê henê de xasetin. Û yanî em elimîn derzê sîroma, em elimîn werîdê, em elimîn îxtîbarê çêkin û heta bi dûtinê em elimîn. Yanî me îstîfade gelek ji vê dewrê dît û em gelekî memnûn in ji va û ev derfet dane me û em dixwazin xêrî me jî werin bielimin û yanî feyde jê dîtin e. Di vî zerfê henê de çi male heyî bi hecetê vê temrîdê û vê îstîfada vê dewrê vekê. Ew elimandin heta derziya ino çawa derziya îstimal kin, çawa cîhazê dextê, çawa birînê wa nexweşa bidiron. Taban ev ne hemû cüret jî jê re dibê û keçikê me gelekî jî hatî bû. 13 kes beşdarî wê xulê bûn ku 20 rojan berdewam kir û di dawiya xulê de bawername li ser wan hatin belavkirin.